Li Nemsa li bajarê Vienna Komeleya Jiyan heye. Doktorekî ji Rojavayê Kurdistanê Doktor Ferhat ew komele ava kiriye. Li wê komeleyê Kurd kom dibin, hev nas dikin, li maçên futbolê temaşe dikin, bi tawlê dilîzin, bi kaxitan dilîzin. Pirsgirêkên wan hebin li wê derê hinek kes hene alîkariya wan dikin, pirsgirêkên wan çareser dikin. Yanî xem û derdên xwe ji hev re dibêjin. Her wiha li wê komeleyê xwarinên kurdî jî têne çêkirin û amadekariyên çalakiyên kulturî li komeleyê têne kirin. Dîmene hene ji wê derê ji Vienna lê temaşe bikin. Ez Doktor Ferhad im, kurê Qadê Gurî me ji Dêrikê me. Ev şeş salê min e li vê dê. Ji berê niha 25 sala ez Sirbiye bîm û şeş sala el Dubey bîm. Em diçûn kî dê rastî em xelkê xwe digeran û cihêk hebî me hevdû didît. Em hatin vê dê cihêk nebî em hevdû bibînin. Rast ravî me ev cihê henê bir. Vî cihî gelek gelek cara dost û hevalê me tên vê dê em hevdû dibînine. Gelek çilekiyê roşenbîrî çêdibin yê yê civata sîvîl. Çi neşatatin me yê kurdiwarî hebin rastî em vê dê em çêdikin û em digin hev û em gelek em gelek kêfxweş in û cihê ku welê cem me heye rastî û me digihîne hev. Ez Fehed Mihemed Xelef im, em ji Qamişlo in, Tara Xirbî, gundê me yê Qerabxortê yê. Ev 2015 em hatine Vienna. Vê dekê karê me em ji xwe dişixulin vê dekê û em ev em ê hazir vê dekê em ji xwe tên êvara şehrên ji xwe re wek nadîkî nadiya Kurda vê dekê bikirin. Navê min Seîd Ebû Berzan e, ez ji xwe dûr bikim. Ez ji 2018 li vir im. Em jiyana xwe li vir derbas dikin medreseyê, şixul, ev qehwa hayê. Ev qehwa ha em taaruf e nav me Kurda. Em tê cara ji xwe qelema çe dîzin, cara em ji xwe re tên wek ku bêje ê vê dekê nadîkî Kurdî ye baş e em tê ji xwe bi hev diarifin. Em pirsa hev dikin, em vir aciz dibin bes baş e Kurdê me li vir hene em cane xwe lo dimeşînin bi hev re. Navê Memûn e, ez ji bajarê Dêrikê me. Ev 10 salê min çêbû li Nemse. Min li vê dê sê sala lêrê çêkir Ausbildung ya Diyafê û Fendeqe û ez vir kar dikim. Demê me yê valebûn hebe ev hebe em li vê qehwê digin ev. Em xort in, zilamê mezin in jî bi emir. Ew wextê xwe diqedin, qermaçe dileyîzin, ev dikin. Em jî tên demê Champions League hebe yan jî çi futbol hebe em tên digin hev. Li vê dê hev re wextek xweş derbas dikin. Navê min Kadar Cengîr e, ji devera Dêrikê me. Ez sala 2012 ve li Nêmsa dijîm. Ji çaxê ez hatî vî welatî ve me hewl da ku ez wek dibê di vî welatî de îndîmac bibim, karekî bibînim, xwendina xwe tedîl bikim li vî welatî. Min Sûrî li bajarê Şamê min unîversîtî xilas kiribûm. Di çaxê ez hatim jî Min wek dibê bi zûtirîn min xwe fêrî ziman kir, min şehada xwe tedîl kir û ji sala 2016 ve ez di karê perwerdê de wek dibê min perwerde dikir, min karê perwerdê dikir û ji wê çaxê ve ez kar dikim bi Arbeitsmarkt Service re. Wek bê Job Center. Yanî ji çaxê em hatî ve jî em hewl didin ku alîkariya gêncê xwe, xortê xwe ku ew jî karibin xwendina xwe berdewam bikin, xwendineke baş li vî welatî bikin ku ew jî karibin li vî welatî karekî baş yan jî alîkarîkê ji miletê xwe re, ji netewa xwe re bikin û em hêvîdar in çi xortê me, gêncê me yê hatî vî welatî jî wek dibê xwe dû xwendina xwe bikevin û karibin têkevine nav yanî civaka nêmsawî de, di nav partiyê nêmsawî de, di nav karê vî miletî de ji bo karibin karekî û xizmetekî ji welatê xwe re bikin.